Belê operasyona daketina ezmanî ye jî çi daketina ezmanî çi ye yanî serbazên Amerîkî bi helîkopteran ji ezmanan daketine bi wî awahî ew operasyon pêk anîne. Li ser nexşeyê hûn ê li ser xerîtê bibînin Kobanê li wê derê bingeha bingeheke Amerîkiyan heye jê re dibêjin bingeha Xerab Eşkê. Xerabeş gundekî li Kobanê ye, bingeheke serbazî ya Amerîkî li wê derê heye, helîkopterên Amerîkî hêzên hevpeymanan ji Xerabeşkê firiyane û çûne îro serê sibê li gundê Swêde, gundekî li başûrê rojhilatê Cerablûsê, li wê derê Serbazên komando yên Amerîkî ji helîkopteran daketine û ew fermandarê bilind yê DAIŞ'ê li Swêde li alî Cerablusê kuştine. Cerablus vê ji we re bêjim, di navbera Cerablus û Kobanê de tenê çemê Furat derbas dibe, yanî her du bajar jî li ser sînor in. Cerablus di bin kontrola Amerîka û hêzên opozisyona Sûriyê de ye. Navekî din yê gundê Swêde heye, xelkê navçeyê çi jê re dibêjin? Dibêjin gundê Qeretaşlî. Ew jî ser bi bajarokê Xendûre, Xendûre jî bajarokekî ya jî nahiyeyeke ser bi Cerablusê ve ye. Di sala derbasbûyî de jî hêzên hevpeymanan sê operasyon li navçeya di bin kontrola Tirkiyê de li bakurê Sûriyê li dijî DAIŞ'ê pêk anîbûn. Meselen dawiya sala 2022 hêzên hevpeymanan serkirdeyekî DAIŞ'ê yê Yemenî bi navê Bes'a Ehmed Sewadî ku weke Abû Yasir El-Yemenî jî dihate naskirin, wê demê li ku derê kuştibûn? Li Babê kuştibûn. Roja danzdeh meha heştan sala 2022 jî Amerîka dîsa got ku wan serkirdeyekî DAIŞ'ê bi navê Mahir El-Eqal li Cindirêsa Efrînê kuştine. Cindirês nahiyeyeke mezin ya Efrînê ye. Wê demê Amerîka gotibû ew kes Yanî ew kesê ku li Cindirêsê hatibû kuştin yek ji pênc fermandarên bilind herî bilind yê DAIŞ'ê bûye. Roja 16 Hezêrana sala 2022 jî hevpeymanan gotibû ku wan Hanî Ehmed El Kurdî ku weke Selîm jî dihate naskirin kuştine. Wê demê got yanî Amerîka got Selîm kî bûye? Selîm Waliyê DAIŞ'ê yê Reqayê bûye. Yanî ev sê operasyonên mezin li herêmên di bin kontrola Tirkiyê û hêzên opozisyona Sûriyê de pêk anîbû Amerîka. Yanî piraniya wan tiştekî balkêş li vir ew e ku piraniya wan fermandarên DAIŞ'ê ku têne kuştin hemû li navçeyên ku di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê û Tirkiyê de ne hatine kuştin.